Meşa geştyaran bo çiyayên asê yên Colemêrgê dest pê kiriye. Salane bi dehan grûbên geştyariyê diçin çiyayên bilind û asê yên wî bajarî da ku demeke xweş derbas bikin. Ev dîmenên balkêş û ciwan ên warê Cembeliyê Mîrê Hekariya û Binevşa Narîn in ku 3200 metreyan ji asta deryayê bilind e. Gola Lîsê û Seyîdxan rojane himêza xwe ji geştyaran re vedikin. Berçelan tenê warê geştyariyê nîne, di heman demê de çavkaniya ava çendîn navçeyên Bakurê Kurdistanê ye jî. Avên Golanê çavkaniya ava Zêya Mezin in jî. Her kesê ku weke geştyar diçe wan bilindahiyan jî zû bi zû naxwaze vegere nava jiyana bajaran. Komên geştyariyê di nava çend rojan de li çendîn navçeyan digerin û hewl didin ku dîmenên xweş ên hemû deveran bibînin. Vê demê ser gola Seyîdxan in. Heft hevalan em gel heft hevala hatin. Çar zelam sê jin. Gelek xweşewakiyên dibînin. Her demsalekê hem zivistan, bihar, havîn hevdu em bînin. Gelek xweş e em hez dikin tevayî gelê me jî bêt van zozanan e van golan e bibînin. Gola Seyîdxan, Gola Lîsi. Yek ji wan navçeyên bedew û balkêş jî Spîxanê ye. Spîxan 2800 metreyan bilind e û dergûşa dolên cennet û cehennemê ye. Qeşaya 10,000 salî weke berfa par û pêrar nahele, dî bûye mîrateyekî dîrokî. Tişta herî balkêş ya li zozanên Colemêrgê hebûna zomên bajarên din ên Bakurê Kurdistanê ye. Bi sedan salan e ku li çendîn bajaran ajeldar diçin zozanên Colemêrgê da ku ji giya û ava wê sûdê werbigirin. Koçerên Batmanê ku xelkê deştê ne, serê wan li çiyayên bilind û asê dizivire û yek ji wan koçeran dibêje, Colemêrg cihekî wisa ye ku mirov dikeve navê û nizane ka çawa jê derbikeve. Wellay em koçerê Batmanê ne bira em hatine mala xwarzê me em hatine alî wan. Em hatine pasbirandina wan. Cehenim deresiye vê derê neguherê. Çıkışa vê dê heye girîşa vê dê yanî heye çıkışa vê tune zehmet e. Neguherê. Kirmancî jî navê wê Spîxan e. Westera bêjim wellahî Batman wisa germ e vê derê maşallah ji we re tu dê tam. Koçeran dest bi qelexkirina pazê xwe kiriye û li ber avên zelalên Spîxanê bi cih bûne. Pazê xwe li zozanên xweşik diçêrînin û li bendê ne ku heya payîzê berhemekî baş bi dest bixin. Çiyayên asê cihê her kesekê jî nînin ku bikarin bi hêsanî ser bikevin. Ji bo dîtina wê ciwaniyê Pêdivî bi westandin û xwestekeke zêde heye. Lewra piranî caran dema ku geştyarên biyanî jî têne wê navçeyê, hewl didin hilkişin çiya û zinarên asê. Her grûpeke geştyariyê ji bo dema çend rojan çadirên xwe li tanişta golên xweşik vedidin. Lê dema ku vedigerin malên xwe jî, xwezîkên wan di dilê wan de dimînin ku careke din vegerin nava wê xwezaya xweşik û li benda reşatiya sala bê dimînin. Bê te naxwazim jiyan, dixwazim ez mirinê.